Li bajarê Efrînê ku niha hejmara xelkê wê û bi taybetî piştî aloziya bajarê Helebê û şerê di navbera opozisyona leşkerî û artêşa Sûriyê de giheştiye milyonek kes, 24 polîsên trafîkê hene, ji wan çar jin in. Rêvebera Komîteya Polîsên Trafîkê li Efrînê Şêrîn Qedîbilban dibêje, cîgirtina jinan di nav saziya polîsên trafîkê de diyardeyeke nû e li nav cadeya Efrînê, lê ne tiştekî nû e ku jin rola xwe di ewlekariya xelkê de bilîzin, ji ber ku gelek jin di nav Asayîşa Efrînê de hene û yekîneyên parastina jinên jî hene û Seroka Desteya Kantona Efrînê jî jin e û polîsên trafîkê jî girêdayî saziya Asayîşa Giştî ne. Li gor agahiyên ku Şêrîn daye, piştî ku hikûmeta Sûriyê ji Efrînê vekişiyaye, êdî saziyên nû yên Kurdan li vir hatine avakirin û perwerdeya polîsên jin ku sê mehan dirêj dike dest pê kiriye û piştî perwerdê polîsên jin dest bi karên xwe li nav bajarê Efrînê dikin. Lê bi gotina wê di dema bê de wê hejmara jinan ji çar kesî zêde bibe. Ranya Mihemed ku yek ji wan çar polîsên trafîkê yên nû ye dibêje, Destpêkê wan gelekî zehmetî kişandin, dema ku wan karê xwe dimeşand, xelkê bi çavekî matmayî li wan temaşe dikir. Çawa jin polîsê trafîkê ye. Lê her ku dem derbas bû, êdî xelkê bajêr têgihiştin ku jin dikarin bibin polîsên trafîkê û serkeftî bin jî. Piraniya şofêrên bajêr yên mêr dibêjin ew di destpêkê de matmayî bûn ji ber ku wan ti caran nedîtibû ku jinek bibe polîsa trafîkê, lê vê carê polîsên jin xwe îsbat kirin. Hin şofêrên jin dibêjin 40% ji şofêrên Efrînê jin in û pêwîst e hejmarek ji polîsên trafîkê jî jin bin. Her çend di destpêka vî karî de zehmetî heye, lê jinan li Efrînê xwe di her saziyekê de bi cî kirine. Vêca çima di nav polîsên trafîkê de tune bin? Ew çawa di karê din de serkeftî ne, di vî karî de jî wiha serkeftî ne. Husên Omer, Rûdaw.